Kabbala bi wateya xwe a giştî, di mysticisma mûsawî de navê disipilineke ezoterîk, ecola, ramanî û tevahîya rê û rêzika ye. Bi vegotineke taybet jî navê hînwerîya ezoterîk a Xwedê û gerdûnê ye. Li gor vê yekê, koka mysticisma mûsawî xwe dispêre serdemên kevnare. Ev mysticism xwedîyê wesfên kiryariyê û tekiliya wê bi kozmogonî û xwezaya xwedî re heye. Di serdema navîn de jî di navbera kabbalaya spekulatîv û felsefeyê de tekiliyekî xurt peyda bûye. Mesela di ramanên İbni Cabirî da ev yek heye. Li gor nêrîna kabbala parêzan şehêla cewherî ve xwedî nayê zanîn û nikare were zanîn. Loma jî jê re gotine bêdawî tê. An jî em bibêjin bênayî.